پشتی ێریشا لەسەر باڵەفرخانەیە حەلەبێ ئەمریکا دڵگرانیە خۆش ji دەرباسکردنا alîkariyên mirovî بۆ Sûriyê derxirand. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkî Ned Price ragihand ku piştî derketina balafirxaneya Helebê ji kar eger heye deyastengiyan ji derbaskarina alîkariyên mirovî bۆ Sûriyê werne durustkirin, dê bibe jêdera dîlgiraniyê ji Amerîka re. Berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Amerîkî got ku ew nikare bêje çi alî berpirse diber êrişa esmanî de. Berî çend rojan û li gorî jêderên ragihandinê, İsraîl balafirxaneya Helebê ya navdewletî armanc kir û di encamê de ziyanên madîyên mezin gehiştin deverê ku balafirxaneya Helebê devera herî sereke bû ji bo pêşwazîkirina alîkariyên mirovî bo Sûriyê. Ku ji dema erdhej li Sûriyê Tirkiye Rûdayî bi dehan ji avahiyan helweşiyan li bajarê Helebê dest bi derbaskarina alîkariyan kirin. Êrişên İsraîlî li ser bingehên rejîma Sûrî û milîsên Îranî li Şamê, Homs, Hema û Helebê berdewam in. Beriya çend rojan jî û li gorî jêderên medyayîn Sûrî, İsraîl bi mûşekan balafirxaneya Şamê jî armanc kirin di encamê de 4 çekdar hatin kuştin. Ji alî xwe ve Selim Elmuslit, serokê hevpeymaniya niştîmanî ya hêzên şoreş û opozisyona Sûrî di twîtekî de ragihand ku rejîma Sûrî berpirse diber armanckirina balafirxaneya Helebê ya navdewletî ji alî İsraîlê ve ji ber ku ew balafirxane kiriye wekû baregehek ji milîsên Îranî re. Hemû balafirxane li Sûriyê bûye wekû rêyek ji bo veguhestina çek û çêkirina madeyên hişber. Elmuslit serbar kir ku rejîma Sûriyê ne tenê tawanên dermafê gelê Sûrî de encam dane. Diriya dewletên dewrûber re ji Sûriyê re çek û madeyên hişber vediguhêze û bazirganiyê dike.